Ber ew rûdana dihîbşev çêbûyî li devera Çemankê ku egerê jehrawîbûn bi gaza ewloksîd karbon 14 kes hatine rewanekirin bo nexweşxanê me, nexweşxana Hewarhatinê û nexweşxana Azadî û nexweşxana Hîvî. Her 14 kes xweşbextane saxlemî wan zora baş e û hemî jî hazir in ku bêne derêxistin bo malê wan و rewş ya li jêr kontrolê û hemî bo hatîne kirin. Spasiya wan tîma dikenî bi hewara wan çûyn û her wesa spasiya wan doktor û perestara bikenî çareserî wan durustî kirî ku ew rike em şayên wana rê bêxîn û derbikevin ji nexweşxanê û saxlemiyeka zora baş. Her rûdaneka wisa çêr bît em wek saxlemî hemî haziriyet me hazirin bo hindê ku em hewara xelkê xwe biçîne ve çi cihekê bîtin parêzgeha Dihokê ku xelkê xwe dilniya dikeyne ve carê wisa wextê rûdan çêdibin çi rûdanê kom bin an rûdanê tek bin yekser peywendiyê tîmêt me yek du du bikene ve û her wesa tîmêt me yê hewarhatinê bikene ve ku hewara wan biçin da tiştê pêtivî bû bête kirin û çareseriya wan jî bête kirin.